روز اردوغان دردك هذا قير دك دبي نظام لغزة انسان تن کشتن نظام işte اردوغان بدبي خود بيجي دبي ايجو ابوري هدف بك ايجو دبستانه هدف بك ايجو يعني تشتي قد بيجي حمو او بخو بيسوجيدك ev münafıktıya Erdoğan derdixinu holê. Erdoğan ered bez Müslümanım. Lebele merekari bêje yani herî dijminatiya Müslümantiyê dike Erdoğan. Ji ber ku Müslümantî yani gotina Qur'anê yekî ayeta yekî Qur'anê dibe iqra. Sê cara dibe iqra. Yani bi xwendinê Qur'an dest pê dike. Ayetê dest pêkê yê got Qur'anê dihatiye bicîkirin dibe bixwînin. Erdoğan tê dijminatiya xwendinê dike çapxana hedef dike. Ew dibêje em bêjin hedîs û ayet hemû dibêje dibe eger yekî çû zulm li yekî kir dibe dijminatiya Xwedê dike. Erdoğan niha wê dike. Yani çi tiştê li dijî Müslümantiyê, çi tiştê li dijî însaniyetê, çi tiştê li dijî mirovatiyê heye Erdoğan wê dike.